Li bajarê Amedê fabrikeyekê çiqolateyan navên Kolanên Amedê û peyvên zimanê Kurdî li ser çiqolateya xwe xist. Di beşa çiqolateyê de fabrikeya bi navê Maple li Herêmê û li bajarê Amedê de yekem e. Ji 200 zêdetir cûreyên çiqolate heye û ji bo 37 welatên Ewropa û rojhilata navîn re mal dişîne. Di derbarê bazirganiya çiqolateya Amedê de Xwediyê fabrikeyê wisa amaje dike ku di rewşa koronayê de jî ticareta wan ji bo Herêma Kurdistanê ji bo welatên Ewropa û ji bo welatên Afrikayê berdewam kiriye. Aboriya Amedê ya da ya Türkiye'yi eva pandemide temu hemû cihan zarar dîtin tabii ki eğlebi fabrikê Türkiye'yi jî ya Amedê jî hinek ew dîtin yani em ser çikolata dixebitin em hemû cihanê de sîhet dewletan li Herêma Kurdistanê li Iraqê jî em kar dikin vê gavê îşê me fena nîne yani em bêjin issa em me fabrika xwe neda seknandinê em berdewam dikin. Fabrikaya çikolatayê li ser 82 erdî hatiye damezrandin. Di rojê de 32 ton çikolata dihilberîne. Di fabrikeyê de ji çikolataya ji findiqê bigirin, bi kremayê, bi gofretê û her wekî din tê amadekirin. Di fabrikeyê de dora 200 cûreyên çikolate tê derxistin. Her çikolate jî bi navekî dine. Herî dawî çikolataya bi navê Ben û Sen û Baran jî tê hilberandin. Çikolataya bi navê Ben û Sen herî zêde li Afrikayê tê daxwazkirin. Karkerên fabrikeyê jî bi taybet jinin. Ew jî dibêjin karê çikolata amadekirin gelekî bi keyf e. Ez bu salkî ve dixebitim. Karê min paketlemeye çikolata paketleme dikin. Karê me pir zevkli ye. Em çaxa dixebitin em zevkiye digirin. Xweşa me dere pir xweş e yani. Agliqa me gişik jinin pîrekin gişik pîre dixebitin. Zilamê qadane gişik pîrek em dixebitin bev direk gişik paketlemeye. Gelek cûreyên çikolata di vê fabrikeyê de tên amadekirin. Dora 400 cûreyên çikolata hene. Cûreyên ku tên amadekirin jî her yek bi navekê tên bilêvkirin. Ew jî dora 100 navin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.